Diya bajar Amûdê ala li ber her sirûdê. Bajarê Amûdê çiraya şoreşên dijî rejîmên dîktator û warê redkirina sitemkariyê ji serdema Toşa Amûdê ta roja îro. Amûdê yekemîn bajarê kurdî bû ku tevlî şoreşa Sûriyê dijî rejîma Esed bû. Her wiha duyemîn bajar bû li Sûriyê piştî Der'ayê ya ku çirûska yekemîn ya şoreşê ji bin neynûkên zarokê wê vêket. Bi wê yekê jî Amûdê dibe bingeha qurbanîdanê û xwîna şehîdên wê ya ku tevlî xaka wê ya pîroz bû, her ew xwîna pîroz e ya ku tevlî xaka Sûriyê bi tevahî jî bûye. Şivan û Nêçîrvan du şehîdên şoreşa serbilindî û rûmetê ne. Ew du ciwan bi xwe ji Amûdê ne, lê nasnameya şehîdbûna wan li bajarê Dareya yê Sûriyê ye. Şehîd Nêçîrvan yek ji wan lehengên ku peykerê Esed li Amûdê roxandibûn û ji ber wê yekê daxwazkiriyê ewlehiya rejîma Esed bû û îstixbaratên bi ser ve. Di 23 heyva heftan de ji sala 2012 Nêçîrvan yê ku tîniya xwe ji azadiyê re ji rêbaza pîroz ya ku ji xwe re bi dibistan danîbû vexwar, dest bi çalakiyên xwe kir di nav hevrêzên şoreşê de û derket xwenîşandanan. Nêçîrvan û ji ber ku daxwaz kirîbû ji aliyê ewlehiya rejîmê ve li ser rêgireke çekdarên Esed li ser riya Amûdê û Qamişlo hat girtin û dema çend heyvan di zindanên Esed de ma, raserî îşkence û lêdaneke tund jî hat û piştre hate veguhestin ji bo hêzên taybet yên rejîmê ji bo leşkeriya rejîmê ya bi neçarî. Piştî derbasbûna heyvekê û 15 rojan, Nêçîrvan ji çekdariya rejîmê cuda bû û tevlî Artêşa Azad ya Sûriyê bû ku kurmamê wî Şivan Kurimî li wir çavariya wî dikir û li wir bi hev re şoreşa xwe dijî dîktatoriya Esed dest pê kirin careke dî. Piştî demekê ew du şoreşgerên Amûdê li bajarê Dareya yê Sûriyê raserî kemîn anko daveke çekdarên rejîmê hatin û bi bihêztirîn û pêşketîtirîn çekên rejîmê hatin armanckirin, lê tevî wê yekê wan xwe radest nekirin û beravanî kirin ta şehîd ketin ku laşê wan yê pîroz her li bajarê Dareya bi xakê hate sipartin. Şivan û Nêçîrvan du ciwan ji yek malbatê bûn, ji Amûda bavê Bihemed, di yek çirkeyê de û ji bo yek prensîp bûn şehîdê şoreşa rûmetê û di yek xakê de hatin bi xak sipartin ku ciwanên hevrêzên şoreşê behîdariya wan li dar xistin û Sûriyê bi meznahiya xwe şîniya wan kir ku xwîna wan bû sotemeniya agirê dilê miletekî dildarê azadiyê.